Değerli katılımcılar, Sayın Bakanımız salonumuzu teşrif etmiş. Werzenûyê perwerdeyê û perwerdeya Rûbrûl Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê dest pê kir û li gor werzenû personel jî hatin destnîşan kirin. Lê li Tirkiyeyê li gor daneyên fermî ji 20 milyonî, li gor hin lêkolînan jî ji 30 milyonî zêdetir Kurd dijîn û ji bo perwerdehiya Kurdî tenê 3 mamoste hatine tayîn kirin. Cîgirê Serokê Partiya Dad û Geşepêdanê AK Partiyê Diyarbekirê ku ji karên çandî yên heman partiyê jî berpirsiyara Eyûb Qarataş tayînkirina mamosteyan ji bo Kurdî girîng nirxand. Wanî ziman ku kêmasî be jî ev gavan dest pê kin û dê bi daxwaziya welatiyan ra jî hejmara mamosteyên Kurdî yên peywirdarkirinê jî dê zêde bibe. Heya nika ziwanê ma çiniyo diye serzeniş kerdi. Mavatê mekteban de öğretmeni ma çiniyor. Mekteban de çiğuna çiniyor diye. Nika ne hükmet ma ilk olarak devrim niteliğinde. No devrimu. Kandı hem kırdasi hem zazaçı. Öğretmen çekerdeşi cinan olumluyor. No başlangıcı o. Eğer talep bu bulsa halkıma talep bikərose, no başlangıç tepiyacı oldu biro. Di Werzenûyê perwerdeyê da ji bo zimanê Rûsî 25, ji bo Almanî 22, bo Erebî 53 û ji bo İngilîzî 98 mamosteyên nû hatin tayîn kirin. Lê ji bo zaravayê kurmancî 2, ji bo zazakî jî 1 mamoste hatiye peywirdar kirin. Ev dane jî bûn mijara rexneyên giran li ser hikûmetê. Sekretera yekemîn şaxa Sendîqa Ketkarên Perwerdeya Eğitim Senêya Diyarbekirê XCF jî balêkişand ku li Tirkiyeyê ew hişmendiya li dijî Kurdîhê jî didome û divê demeke zûtir di zimanê zikmakî de perwerdeyî jî wek bijardana wek fermî bê pejirandin. 6-7 salı em dinêrin tenê mesela 112 tevana ev îsalê sêhebê îsalê 115 mamoste tayînava hatî kirin. Yani ev diyar dile ku ve iktidar û devletê nizîk bûna Kurdî. Pirsgirêka we heye. Yani hem pirsgirêk devam dik em zanim 100 sal ev pirsgirêka we heye. Ne rehetin ji bo me. û em zanin gelê Kurd erê nêzî 3 milyonê û dixwazin zimanê xwe jî hîn bibin. Ji ber ku sala yekemîn de me nêrt 16,000 zarokan serî lê xistî mesela. Gotem dixwazin vî dersê hilbijêrin. Fakat anna mesela vana jî parve nakin. Em hejmara zarok me pirsî mesela ew agahî nedal me. Çavdêr û pisporên civakî û perwerdeyê jî balê dikşînin ku bi Kurdî dîtina perwerdeyê mafeke gerdûniyê zarokê Kurd û loma jî dewlet berpirsiyara ku li gor bicîkirina mafê perwerdeya bi zimanê zikmakî amadekarî û peywîrdariyan bike. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.